Guhdarên hêja, guhdarên ezîz, dema we xweş be. Îro dîsa roja îniyê saet 5 bernama huner. Em ê bare bin guhdarê me yê hêja, guhdarê delal. Bernama me ji xwe bernama huner her hefte roja îniyê saet 5 dest pê dike. Bernama me renga rengê her hefte ne heftak huner hunermend e, heftakê helbestvan in, dengbêj in, gelek rengê xwe, aliyê xwe hene. Ji xwe bernama me roja Şemê jî saet 6 xwe dubare dike. Hûn dikarin roja şemê saet şeşa jî li me guhdarî bikin, li ser malpera me, ser YouTubeê jî li me guhdar bikin. Guhdarê me yê hêja, guhdarê ezîz. Belê ji xwe beriya em ê hejmara telefona xwe jî bidin, em ê dawiyê mêvanê xwe bidin nasîn bi we. Hejmara telefona me yê erdî 715 103, hejmara telefona me yê xelewî 0937 8 30 4 5 6. Belê em ji xwe mêvanê me îro mêvanekî hêja giranbuha bi rastî kurê bajarê Dirbisiyê 30 sal 32 sal di nava tekoşîn û xebata muzîkê de ye. Kedeke mezin, tekoşîneke mezin dike di ber xwe dide. Em keda wî pîroz dikin. Mêvanê me îro Nûrî Elî tu bi xêr hatiye. Nav xêrê de bin, silav û rêz ji bo xebatkarê Radya Dengê Dirbêsiyê, ji bo guhdarên wê, ji bo hemû kesê guhdarî dikin û ji bo hemû kesê ku wexta xwe veqetandine û li me guhdarî dikin, silav û rêz ji bo we û ji bo wan teva. Belê spas ji bona te û gelekî spasdar in ji bo ku tu îro bû mêvanê me, tu îro xelekek xweş, saeteke xweş tê ji wextê xwe, ji hinera xwe, bi hestê xwe tê bide guhdarê me ku guhdarê me jî li te guhdarê bikin, bi te kêfxweş û dilşa bibin mamoste Nûrî. Bi rastî îro tu bûyî mêvanê me, ser çavê me tu hatiyê, em bi xêr hatina te dikin. Silav rêz. Belê mamoste Nûrî em hemî hebekî sohbetê bikin û em ê dûr herin nava muzîkê, nava hinera te em ê li te îro guhdar bikin. Belê em hebekî dixwazin hema hebekî bi kurtî bijî tu xwe bidin nasîn. Nûrî Elî kengî dest bi hunerê kirî ji bo nifşê mezin belkî te nas dikin lê nifşê biçûk hînê heqa te nas nakin. Lê li ser kontrolê telefon heye hevalê me dibê telefon heye. Em bigirin. Em telefonê bigirin. Belê kerem Alo. Êvar Êvar baş. Çawan rehet in? Belê spas kî bi me re? Bavê Yûsif Idrîs ji Dirbêsiyê. Belê ser çava hebkî radyo dûrî xwe biv dengê te li hev vedigere mamoste. Temam saet xweş. Kerem ke em te guhdar dikin. Kerem derdê sax be. Wala min xwest em silavekê li mamoste Nûrî kin. Ser Silav çava. rêz, çavê te maç dikim. Hevalekî me yî gelkî kevn e. Belê rast e. Spas dikim. Û me dixwest em stranekê jî diyar bikin. Înşallah em karibin hema derfet hebe ser çava û ser sera. Wey tu sax be. Awa şûkanî. Înşallah ser çava. Şêm spasiya we dikin. Ser çava silav rêz. Belê ser serçavê me gelek spas ji bo tevlîbûna te. Wey tu sax be ser serê. Belê mamoste Nûrî em em werin cem te ya em dest bi stranekê bikin. Em ê destpêk te dî te got. Em hebekî e te nas bikin, guhdarê me te nas bike. Nûrî Elî li Dirbêsiyê dayik bûye. Nûrî Elî bi temenê 44 salî ye. Belê temen dirêj be înşallah. Sax be spas dikim. Ji xwe ji 85 de dikare bêje em zarok bûn, em di nav kar û xebata hunerê de ne. Û karê daweta û karê albona û stran û kom û hemû tişt destpêka me heta roja îro 85 heta roja îro ji xwe ew belkî berî 85 bes hema dikarî bêje 85 yanî me piçkî bîr bir me xwe nêzîkî hunerê baş kir li gorî zarotiya me li gorî îmkan û derfetên me û ji wê çaxê de heta roja îro berdewam e. Belê serkeftin em ji keda te dixwazin ji xebatê te re bi Nûrî. Belê em niha mamoste em ê çi te guhdarî bikin? Bi Xwedê em ê niha stranek li ser Şingalê heye ji xwe îro cejna Êzîdxanê jî. Belê. Em vê cejnê li wan tevaya pîroz dikin ji xwe xalanê me ne, cihê rêzê ne. Hemû Kurdê Êzîdî Em ji wan hez dikin. Ji xwe ê min nêzîkbûna min ji wan re xalanê min in jî. Ji xwe te dî dibêje xal şêrîn e bi rastî. Ew jî xalanê min e û em cejna Êzîdxanê li wan pîroz dikin û em dibêjin rojê azadiyê û rojê wekheviyê û rojê yekîtiya gelê Kurd û rojê pêşketinê ji wan re dixwazin û hêvîdar in cejnê wan bibin cejnê kêf û xweşiyê û ev azarê ku êşê ku kişandin bes bikişînin. Em wan di derfetekî xweş û baş û geş de bibînin bi rastî. Belê ji xwe mamoste gelê me Yezîdî ji xwe bingeha gelê Kurd in rastî yanî ew Kurdê resen in ku bingeha Kurdan e ji xwe ji gelê Yezîdî koka me giş a em giş yew dibêje Yezîdî ne koka me Yezîdî ne lê wek dibêje hêrîşên Îslamê hatin Kurd yanî bi zore li bin şûr de wan kirin bisilman. Hema Kurd koka xwe Êzîdî ne, Kurd ne ne bi kêfa xwe bûne bisilman. Ev rastiyek e yanî. Heniha jî hînê hêrîş berdewam e ji xwe re li her derê. Xwedê em ji dil û can cejna wan pîroz dikin bi taybet xelkê me nî Ewropa mamoste Ferhat Hesenê Reş hunermend e çavê wan maç dikim ji wan re dibêjim cejna we pîroz be a wan û Zarokê wan û malbatê wan ji xwe ana guhdarî dikin jî û gi derfetê wan hebe belkî beşdar jî bibin. Carek din cejna Êzîdxanê li wan pîroz dikim û em dibêjin rojê xweşiyê û rojê azadiyê li pêşiya wan be. Belê, em jî serkeftinê û Ji xwe stranekî stranekî ser Şingalê me çêkirî zû de ye em ê bêjin. Tevî hinkî êş û azar jî bes em diyarî wan dikin û diyarî cejna wan dikin. Va li Şingalê îro ferman e, tev penaberin li çolan e. Keçê meydelal dan ber bazarê Ka misilmantî ev çi xwe dane Va li Şingalê îro ferman e Tev penaberin li çolan e Keçê meydelal dan ber bazarê Ka misilmantî ev çi xwe dane. Bi navê Îslamê her tiştî dikin, deverên pîroz wêran dikin, li ser sînga te cenga giran e, dîroka kevnar ji hev dûr dikin. Bi navê Îslamê her tiştî dikin, deverên pîroz wêran dikin, li ser sînga te cenga giran e, dîroka kevnar ji hev dûr dikin. Şerva hatiye giha ber derî, şerê hev nekin bes e berberî, dijmin dixwazin me winda bikin, ji kokê rakin jîna xwe serî. Şerva hatiye giha ber derî, şerê hev nekin bes e berberî, dijmin dixwazin me winda bikin. Evîna xweserî. Belê saet xweş, dest xweş û hestê te sax bin. Destê te xweş be Nûrî. Belê xwe dişo em disa cejna gelê xwe em bêjin pîroz be gelê me yê Hêvîdar em jî. aciz nebin ji xwe. Em çi bikin dijminê me hov in û har in bi rastî. Gelê Kurd wek milet nabîne tim hêrîş û 73 ferman heta niha li gelê me rakirin. Gelê Yezîdî ji xwe koka Kurdayê resene ew in bi rastî belkî gelek Kurd nizanin Koka wan ji ku tê? Lê vegerin beriya Îslamê em giş Yezîdî bû, diyaneta me Zeredeştî bû, em koka me ji xwe ji wir dest pê kirî. Belê. Belê mamoste Nûrî em em ê werin ser kesayetiya Nûrî Elî, hunera wî. Nûrî Elî bêtir bi kê bandor bû, ji kê bandor bû û muzîka xwe kê bandor lê kir, muzîka xwe çi girt, çi hişt yanî tu bibe tembûrvan, stranbêj? Ji xwe destpêk em zarok bûn pêşî kalkê min distra xebereta baş tê de em zarok ê te rehmetî te bijî. Apê me Elî. Wî distra em zarok bûn kêfa min wexta min dî wî distra ji xwe piştî wî xalê min Cemal stra. Belê. Xalê min berî min distra ji xwe. Bi rastî bandora xalê min gelkî li min bû. Destpêkê min ritim dixist û min distira. Îja pişt re hêdî hêdî wek kesayet min li Seîd Yûsif mamoste guhdarî kir rehmetî. Min li Tehsîn Taha guhdarî kir, min li mamoste Seîd Gevarî guhdarî kir, li Ayaz Yûsif min guhdarî kir, min li gelek hunermendên êk çûn û dilovaniya xwe guhdarî kir wek Şivan Perwer min guhdarî kir. Bes piranî min li Seîd Yûsif û Tehsîn Taha û Ayaz Yûsif guhdarî kir. Û ji xwe di 86a de îja em daketin koma min bi mamoste Hesen Bavê Ehmed re silavê me ji bo wî hene hunermend Slavê me ji jê re. Mamosteyê min e ji xwe min pêr li derbekê xist ji xwe xebera te baş heyî te me dît jî. Belê. Hêdî hêdî hino hino min raşt Stenbolê belkî tu carna hazir jî dibû biçûkaniya min pêr wexta. Rast. Ez bawer im bûyerek hebû tu jî hazir bû. Ji te re gotibû bera bielime. Ev tişt jî Belê, a. hat bîra te. Rast e. Ku çaxê me li gundekî lê dixist. Ez zarok bûm, serma bû. Belê rast e. Tembûr dida destê min ji xwe fedla Xwedê yê awiyê. Camêr bû. Em pêş xistin, em ji dibistana wî ne. Û jarê hêdî hêdî me em baş fêr bûn. Yanî li gorî îmkanê xwe me stran çêkirin. Me cewê xwe jî guherî yanî me hunermend jî teşkîl kirin. Me gelek stranê hunermendan jî dîtin. Bi rastî ana bandora mamoste Seîd Yûsif destpêk li min bû. Niha hêvîdar in ji Xwedê em jî bibin wekî wan, ne wekî wan, em nabin wekî wan ti carî. Bes ema staylekî me taybet heye. Ji xwe awazên me hene, stranên me hene. Me pir stran awaz jî kirine û yek caran em dinivîsînin jî. Ev in yanî. Belê ev ji xwe rastî kedek te yê mezin salê vê salên dawiyê di nava şoreşa Rojava û Sûriyê de te gelek awazên xweş jî çêkirin. Meselen awazê ew dibêje Waşûkanî. Şehîd. Şehîd. Gelek gelek çêkir. Gelek yanî vana bandor jî çêkirin gelek bandorê wan van strana çêbû. Belê. Li Rojava û li Başûr, li Bakur heta bi Ewropa. Belê belê. Yanî ew dibêje rolek mezin lîstin van awazê te yê xweş. Belê. Ev jî em spasiya te dikin. Spas xweş. Spas xweş. Rêz û hurmet ji bo keda te û Spas. xewnira te. Belê mamoste em em bêtir rastî em ê nîqaşê carê bikin û em ê carê li te jî guhdarî bikin. Belê. Niha em ê çi te guhdar bikin? Xwedê niha em ê stranek evînî bêjin. Ev stran jî gotin û awazê min in mewal e. Belê. Ji xwe wilo piçek xerîbî jî tê de yî. Em diyarî hemû kesê ê ku dûrî xaka Rojavayê Kurdistanê ketine em diyarî wan dikin. Belê. Bi taybet em ê diyarî xwişka xwe Necah Şakir jî bikin. Bi îtîbaran hevalekî me yê hunerê ye, hevalekî me yê kevn e. Belê. Ji xwe re ew jî li Ewropa jiyan dike. Silavê me ji bo wê, ji bo malbata wê, ji bo hevjînê wê jî û ji bo hemû kesê ku li me guhdarî û temaşe jî dikin. Em dixwazin vê diyarî wan bikin. Xerîbim ji wan çavên te. Ez dûr im ji bîna te. Xerîb im ji wan çavên te. Ez dûr im ji bîna te. Tê bîra min şevbirkên xweş. Tê bîra min şevbirkên xweş li civanê min û te. Tê bîra min ew şevbirkên go bihurîn bîranînin li gundê min û te xerîb im ji te. Birje çavê xerîbiyê. Birje çavê vê dûriyê. Ax birje çavê xerîbiyê. Kur bi çavê vê dûriyê. Ka ew civana min û te. Ka ew civana min û te. Li nav gulan lavagiyê. Ka ew civanê min û te. Li ser kaniya lavagiyê xerîb im ji te. Belê, gelek spas. Spas xweş. Gelek spas ji bo hûn hestên yê xweş û bi êş, hestên tenik bi rastî tu li dere li hestî disekînî ne. Spas dikim. Mamoste Nûrî Bavê Ayaz, rastî hestê te bi êş in. Belê mamoste Nûrî em bêjin Nûrî Elî ji xwe te got destpêka xwe te dest bi karê hunerê û terzê bêtir em bêjin şahiya û daweta kir. Belê. Ê piştî Rojava ê Kurdistanê şorişê dest pê kir û tevayê Sûrî. Ez bêm li gorî min te şopan te bêjî terzê xwe hat guhertin. Belê. Muzîka te. Belê. Em dixwazin yekî li ser muzîka xwe dema vê dawiyê ji me re bide godara rê. Min dît karê daweta bi rastî piçikî bêtehm lo. Yanî tê stranê folklor û ê alemê bêje rast e stra yanî mere bi kevneşopiyê xwe diyar e xuya ye ji xwe ge kevnê mere tune bin nihê mere jî tune. Rast e. Min dî ino bi rastî stayleke her kes dibêje bejna zirav û nizanim çi û nizanim çi dawetin min dî ne yanî ne miqyaseke hunerî bi rastî. Min jî dikare bêje salê notî de berî notî de jî min îtîmad li ser stranê kir, min hewl da ke ez stranê binivîsînim û awaz bikim û elhamdulillah ez xwedî resîdekî baş im. Ez xwedî resîdekî ana dor 300 û teqrîben 38 stranê min çêbûne. Maşallah. A resîdekî baş li cem me heye. Ji xwe em hewl didin em bêtir jî. Ez tuma im bi rastî, ez dixwazim hîn pir bikim. Belê. Yanî hewldanê min ji bo stranê ji ji şexsiya min muhimtir bi rastî. Tevî wede û em bê klîp in heta ana mixabin û îş û der bes em hewl didin ge em hunera xwe çê bikin eg em herin dilovaniya xwe jî tiştekî me li dû me bimîne belkî nifşê nû karibin faydakê jê bibînin û geleka fayde jê dîtin jî bi rastî em yanî mesela muzîka berê û a ana pêşketin teban tiştekî bê te'b û Rehet tune yanî bi hesanî tiştek çê nabe. Belê Nûrî ji xwe te destpêkê de bi rastî pir êş ji bo muzîka xwe jî kişandin û kesayetiya te ji xwe wed'iyeta te xuya ye her kes te nas dike. Yanî te nava xizaniyê dijî lê te pir israr kir ku tu bibe hunermend. Ê teban eveya li ku disekine mamoste? Eveya li hestê hunermend dimîne yanî hunermend Bawer im heger têr be belkî nikare bi civaka xwe jî têr bike. Wê xelas wê bêjim madiyana gelek hunermendê me ê li vê derê gi salê du kasê sê kasê dadixistin mînak bînim. Çûne Ewropa sekinîn yanî. Kêm in. Yanî belkî salê strankê çê dikin ya çê nakin. Tevî ew imkanê pir û imkaniyê madî yanî gi imkaniyê madî li cem hebe bawer bike ez ê salê 5 albona çêkim. Ji ber imkan hene, stran hene, hilbestvan hene. Em hewlê me hene giz hewldana didim giz awaza jî çê bikim. Li gorî imkanê xwe teban em nabên em xurt in û em li ber xeyrî xwe ne tiştekî. Belê yanî çi asteng li pêşiya Nûrî Elî hene bêtir ew hunera ku dixwaze bigihêjê bi dest naxe çi asteng çi ye? Wella asteng madê. Ger eger madê piçekî imkanî hebin ez dikarim Mesela Nûrî Elî bixwaze strangê çêke bişîne Ewropa, bişîne Stenbol, bişîne derekê ji bo kemanata, ji bo tiştekî ê mamoste mixabin yanî em li gorî imkanê xwe stranê xwe çêdikin ev jî hebkî tadel me tê. Yanî stranê me muzîka nûjen dixwaze, mesela kemanata dixwaze, klarînêt dixwaze, gîtar bas dixwaze. Esrê xurt dixwaze. Em ê bi tembûra xwe, bi gorî îmkanê xwe, bi aletê ku ez karim lê dixim. Mesela ûd dixim, baxleme dixim, tembûr dixim, tembûra kareba dixim, mondelîn dixim. Maşallah di gelek. Cimbiş dixim, biziq dixim. Vana em lê dixin. Bes têrê nake. Têrê nake yanî bawer bike heger îmkanî piçkî hebin ez karim gelek hewldanê mezin, gelek tiştê ku ez bixwazim bikim ez karim. Belê mamoste ji xwe îro vat ûd jî bi xwe re anî tî tişkî li ser ûdê jî ji guhdara re lê Belê. Belê em dixwazin kamî stranek dî ji te guhdar bikin. Kamê pişkî rajin ûdê. Belê em ê ûdê bidin dest te mamoste. Em ê strankê bi ûdê jî tedî dibêje mere çi xwandî hewldana bidê baş e û em dibêjin alet baş in mere karibe lêxe. Nabîne tiştê bidî kes nebîne Tu ji min dûr e çav nabîne Dikim gazî ka tu were Careke jaran bibîne Dikim gazî ka tu were Careke jaran min bibîne. Jîna tarî ka bikironî ji bo çavê min bibîn şahî. Jîna tarî yar ka bikironî ji bo çavê min bibîn şahî. Her du çavêm bêronîne ji te yarê bihêvîne. Her du çavêm bêronîne ji te emrê bihêvîne. Belê, gelek spas. Spas xweş. Ji bo hestê te yî şîrîn li ser ûda te jî maşallah. Ev stran di 2000 de me çêkir, awazê min in, gotinê mamoste Ehmed Fewzî ne. Belê destê te sax be û min gelek silavê me ji bo mamoste Ehmed jî. Gotinê wî ne. Belê. Ji xwe mamoste wî jî gelek alîkarî bi helwestê dan te. A a çawa. Teqrîben çar kasêt, sê kasêt, çar pê yimkin çar in pênc in ez bawer im gotinê wî bûn û mamoste ked da yanî spas ji bo wî. Ji xwe di destpêka şoreşê de apê mezin a wî bû 2011 ew jî me çêkir. Ji xwe tu tu jî me re bû. Belê rast e. Gotinê wî bûn awazê min bû o çaxê. Belê rast e em spasiya keda wî jî dikin. Bi rastî çi kesê ku kedê bike ji bo çandê ji bo hunerê yanî ji ber ku camê re bê muqabil kedê didin. Belê. Tu jî û hemû kesê ge alîkariya te kirin jî û alîkariya me jî kirin gelek camê re bê muqabil ewana cihê rêz û hurmetê ne bi rastî. Ehmed Feyzî be û gelekî camêrî mîna wî. Belê em gelek mamoste Nûrî em ê niha li ser derfetê ku gitina hunera Nûrî tiştêk dixwaze ji xwe te ku madî ne bêtir. Hêla manewî çi derfet li pêşa te vedibin venabin. Meselen klîp in, televîzyon in, ragihandin. Xwedê ragihandin baş in em derin ragihandin baş in em derin televîzyona ji xwe baş yanî gorî salê tê fesalê bes ama klîp kesekî tiştek ji me re nekiriye heta nû. Yanî li gorî heqwa sal di nava tekoşîna hunerê de, di nava muzîkê de wek bi şikelekî di nava çand û hunera kurdî de ti kar jî dike. Yan he niha wek bijî tişkî bi taybet ji bo te nehat çêkirin? Na, hîn tune. Sedem çi ne gelo? Xwedê jî nizanim. Belkî ji kêmaniya me ye em nizanin, belkî em kêm in, nizanim. Ji xwe me re nikare gilkî nîqaşê jî bike. Belê. Heseb weda înşallah em tedî gîhat bin kevira namîn. Înşallah ew ê derfet nî bên, wê roj nî bên em ê karibin. Belê mamoste Nûrî xewn û xeyalê Nûrî gelek tişt bûn. Gelo bi cî hatine ya hînê jî bi cî nehatine? Xwedê yek ji wan hema teqrîben dikaribê piçikî bi cî hat. Yek ji wan stodyo bû. Belê. Me bi gorî îmkanê xwe bi alîkariya camêrê wek te vir dûr di me. Yanî ew jî ji xewnê te bûn. Eh. Em pîroz dikin li te. Spas dikim. Ji xwe ez bê stodyo nikarim jiyan bikim. Berî gişî ez hema stranê xwe bi rehetî tomar dikim, li gorî dilê xwe çêbikim. Yanî ji xwe strana yekem a Şûkanî bû me çêkir li wê îsal. Ji gotinê Bavê Tarî bûn, silavê me ji bo wî bûn. Belê em spasiya Bavê Tarî dikin ji vê dera heya Amûdê. Belê mamoste ji xwe li ser stûdyoya xwe yî nuh a bêjin stûdyoya Nûrî Elî a wî taybet. Te berhem hena li ser çêkirin? Belê min waşûkanî anî li ser çêkir. Ji xwe re û ji xeyrî xwe re te tiştek tomar kirî? Belê çawa? Belê. Min gelek heber tomar kir. Em vê ji xwe pîroz dikin li te rastî. Ew jî ji xewnê te bûn. Erê willa. Xewnê te bi cî hatin û em bi hêvînê gelek daxwaziyê te jî bi cî werin ku hinê tu li jiyanê bi. Willa înşallah. Eger mirin jî ne mişkile ye. Belkî bîranîn bimînin. Em zanin. Ji xwe înşallah demê pêş wê tiştî baş jî çêbibin. Kam binerin. Bê Xwedê çi dike, çi qismetê me bi di heyatê de me wê bibînin di jiyanê de. Mamoste niha em bêjin tu ji bo xwe çi difikire dema pêş tê tu dixwazî çi çi biguhere meselen çi proje bernamej li pêşa Nûrî Elî hene çi bike yanî ji bo hunerê çi bike çi xeya xewnê te? Xwedê ez dixwazim ez strana tomar bikim û stran pir bibin. Em nizanin ma va temenê me bû 44 sal di bin ha em di bernamej jî Xwedê Teala Xwedayê dilovan emanetê xwe ji me bistîne yanî em nizanin. Bes ez dixwazim tiştek li dû min bimîne yanî bi rastî tiştekî baş û tiştî veşartî jî li cem hene ji xwe me hiştine erşîfin ewana me re nizanin me re rastî dibêje yanî eger em kengî çûn dilovaniya xwe jî ew tiştana wê derkevin û ji xwe em man jî hêdî hêdî em ê wan bidin û wan bêjin li gorî îmkanê xwe em bivînin hunermendek hewcedar em ê bidênê jî ji xwe ê ku bixwaze ê nexwaze me tu dîm nikarin malê xwe cubarî bidin keskî. Belê rast e. Belê mamoste em ê niha çi ji te guhdarî bikin te çi amade kiriye? Xwedê ana. Ji xwe mamoste daxwaz jî ji te hatibû kirin. Waşokanî ji te hatibû xwestin. Ez bawerim a kevin bû. Evet em rast. Wala me pir di bernama digotî jî bes hema me qetekî bêjin. Kerem bike. Rêka me dûr e û dirêj û tarî ye û kûr e rê. Birîna me kûr e şûna kêr û derba te ye lê. Birîna me kûr e şûna kêr û derba te ye lê. Li Waşûkanî keser xwe kom kir, komê van gura êrîşî te kir. Li Waşûkanî keser xwe kom kir, komê van gura êrîşî te kir. Talan kirin, wêran kirin, li hev par kirin. Talan kirin, wêran kirin, li hev par kirin. Tu ne bi tenê yî, dayika Ristema, lawên te hatin wek lehya çema, wê te rizgar bikin ji xema. Tu ne bi tenê yî, wê te rizgar bikin ji xema. Lawên te hatin, wê te rizgar bikin ji xema. Belê, gelek spas. Ji xwe daxwaz jî te hatibû kirin, te daxwaz jî bi cî anî. Beşdarê me jî ê ku bi telefonê beşdar bû ev ji te. Belê em ê tembûrê ya bidin destê te mamoste. Ka te ûdê. Bawerim wexta me jî baş e. Wexta me hînê heye. Carê wilo rengereng bi baş e. Tamam e. Belê kerem kir mamoste. Em strankê bêjin? Bêje. Ya sehbet e. Na em ê bêj. Ev jî gotin û awazê min in em ê bêjin. Tîme tîme ava wanê tîme. Xewê nabîne. Tîme tîme ava Wanê tîna min naşikenîne. Şiyar im ev xewa şêrîn çavê min xewê nabîne. Nîne felat ji çavê te, çavê te zû min dikişîne. Bes tu tenê bi wî kenî agirê min vedimrîne. Nîne felat ji çavê te, çavê te zû min dikişîne. Bes tu tenê bi wî kenî agirê min vedimrîne. Bes tu tenê bi wî kenî agirê min vedimrîne. Bes tu tenê bi wî kenî agirê min vedimrîne. Maro şibûn ez û te bûn ro salê me wek hev bûn. Ti sekinî li hemberî min gul li rûkê te vedibûn. Maro şibûn ez û te bûn ro salê me wek hev bûn. Ti sekinî li hember min gul li rûkê te vedibûn. Ti sekinî li hember min gul li rûyê te vedibûn. Ti sekinî li hember min gul li rûkê te vebûn. Ti sekinî li hemberî min gul li rûkê te vedibûn. Ti sekinî li hemberî min gul li rûkê te vedibûn. Gul li rûkê te vedibûn. Belê, dest xweş. Deng xweş be, deng li dinyê be. Belê mamoste Nûrî em îro pir zorê li te dikin bi stran û bi pirsa. Belê mamoste li gorî Nûrî Elî 35 sal em karin bêjin di nava muzîka kurdî de te got ji xwe gelek alî û amûrê muzîkê tu lê dixê ji êqaê ji derbekê em bêjin bigire heta di ûdêr derkeve. Niha muzîka kurdî, hunera kurdî berê wê bi ku de yê, bi ku de dere li gorî heqwa salê te? Ji xwe ji bo vê mesela muzîka kurdî bi Xwedê nizanim ez li gorî îmkanê xwe em dibînin xortên me yanî nûhatiyên me dixebitin. Belê. Bes bawer bik yanî kesê dixebitî jî ê li vê derê strana çê dikin ne wek bi dilê xwe jî ew ekîd ew jî wek êş û azarê ku ez dikişînim ew jî dikişînin. Belê. Ji xwe stran wek min got yanî sereke xweşbûna stranê muzîk in û ked e û tişt in. Wexta me re hewl bide stran çê dibe. Belê mamoste ji xwe hevalê me li ser kontrolê dibê telefon heye kam telefona xwe bigirin. Elo. Elo merheba. Merheba serçava. Ez karim stranekê bixwazim. Belê kerem kî kî bi me re yê? Remezan. Remezan kerem kî ji xwe dengê te dire mamoste Nûrî li te guhdarî dike tu çi ji awa daxwaza te heyî kerem ke. Strana Hozan Hemîd guhar Buhar hatiye gulvebûne lê. Belê. Ez diyarî we dikim û diyarî malbata xwe dikim. Belê. Û hemû guhdara. Belê. Gelek spas. Saet xweş. Saeta te jî xweş be. Belê ku mamoste Nûrî. Ev stran cem wî hebe kar min nedîtiye. Belê. Belê mamoste ez ji xwe me werin ser me got muzîka kurdî li gorî te salê got di nav de yê 35 salê niha bi kêmaniyê xwe û bi başiyê xwe çiqasî ew hunera resen tê li da tê afirandin nayê afirandin. Bi Xwedê niha em destpêk tiştek got, ja di vê mijarê de ji xwe bala me re tiştnî dijî dikişîne. Belê. Yanî tu bêjî tu were ser stranê folklor her herek her kes stranê folklor ê ku lêkolîn bike her kes kare bêje. Belê. Bes ê me ez dixwazim hunermend çilo wek nerîna min belkî ez şaş im jî ev ev mercûa li min vediger yanî. Her hunermendek Yanî ev kesê ana stranê fliklor û lo ji qalibkî derdixin dixin qalibkî din ez vê şaş dibînim. Yanî ez pir zîrek im ez bixwazim strana xwe ez stranê dêxim qalibkî din ez ê stranê xwe wilo bikim. Ez çima ji ê fliklor mesela ê ku bi sedê sala yê ku dijminê hov şerê me ji bo vê zimanê me yê dayikê dike yani ev stranê me nî ê ku Li jiyanê manê yanî ez ne bi van îqaê wilo gurmgurmê re me. Ez ê strana folklor tebîa wê çilo be ez ê biçekî wilo guhertinê têxim muzîkê ez ê nûjen bikim baş bikim bes ez stranê me yê folklor dibînim ez zanim folklor in bes ema ez li rengê wan dinerim ez li rengê wan dinerim ez dêşim wek şexs ez dêşim. Belê. Yani Ji xwe gelek salî ev stran bi kar anînî jî tu baş wan nas dikî. Yani ez dizanim meselen gelek stran hene ji qalibê wan derketine bi carekê yanî kirine rengê dîsko rengê tiştî di na ez ê stranê folklor bêjim ez ê wan biçekî wilo guhartinê di wan bikim bes ema ez ê wî rihê wê tê dibêlim. Ma ana savara me nî a a a kurdî. Kes dikare rengê savarê biguhere? Na. Kes dikare bîna nanê tenûrê biguhere? Rast e. Kes dikare şîr û penîr û mast û tiştê ê folklorê me biguhere? Kes nikare ne? Vana stranê folklor ji qalib te ne yanî tu jî lêkolîn dike dibîne. Meselen gelek stranê folklor Yanî wenda bûne bi rastî. Tev eno dibêjin nih dibe, ne ez tişkê nih di wan de nabînim. Wek şexs ha. Belkî nerîna min şaş bijî, ev mercûa min destpêk got li min vedigere. Bes ema ez şaş dibînim. Belê mamoste ji xwe niha tu jî car caran di reşa hiya ji xwe berê karê te yê daîme bû. Bi rastî aniha carna me dire ew hunera kurdî wek te got ew hunera resen ew Strana a kevn a xweş a niha ji qalibê hatî derxistin. Aha temamen me ne ana min got. Tu bala xwe didî dîlana folklorê Rojavayê Kurdistanê, dîlana kurdî. Yanî Rojavayê Kurdistanê ji bi çanda xwe meselen te dî rehmetiyê Bavê Hesenê, rehmetiyê Necîm, Tahirê Remikê, Adilê Bavê Adilê Hiznî, Şukrîkê Fafê, Yusufê Çelebî ku kurmancî lê dixistin dîlanek wilo bi teqil bi taybet di Rojavayê Kurdistanê de ana tu nemaze ne tê dîlan bikin ne tê birev. Yanî herimî û ev jî sebeb sereke hunermendê me ne. Yanî wê biborîn wê meselen gencê me nî nû gencê me nî ê nifşê vê dawiyê ji rengê ê ê nûjen hez dikin û ew jî bi a wan dikin gumbo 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 dîlana kurdî Meselen berê 134 bû, 135 bû, 130 bû dîlana kurdî. Ana bûyî 160. Şêxanî em wexta org derketin em 90 dişixulîn, ana em 116 dişixulin. Cerîmeyî. Yanî ji xwe re bine çiqas ferq. Yanî ana tu bala xwe bidi stranê folklor li dawetê gi tê gotin tu nizan çi dibêj. Rast deng gotina fêm nake. Yanî ez gelkî dêşim bi vî tiştî. Ez wek hunermend ez karim stranê folklor ana nûjen bikim û ez rengê wan biguherim gelek min gelek stranê folklorê kurdî hefiz kirin û li cem min hazir in cî bes ez naxwazim ez ji qalibê wan derxim guneh ya cerîme yî. Belê mamoste na em ê tiştek guhdarî bikin kerem ke. Xwedê pir in. Em ê. min, pişta xwe da min, ne malbenda min, tu soz neda min, dilê min wê bir, tu soz neda min, dilê min wê bir. Gumana min bû min bir helakê, ne dilketin bû wê min wenda kir. Gumana min bû min bir helakê, ne dilketin bû wê min wenda kir. Derda û xema wan ez kuştime, bê hal hiştime û hî jî deynakê. Derda û xema wan ez kuştime, bê hal hiştime û hî jî deynakê, hî jî deynakê. Ez birîndar im serkil min naxe, ez birîndar im serkil min naxe, tu dibez neyar im kacî çi çaxe, tu dibez neyar im kacî çi çaxe. Derda û xema wan ez kuştime, derda û xema wan ez kuştime, bê hal hiştime wî jî deynakê, bê hal hiştime wî jî deynakê, ew hîn jî deynakê. Carekê ji wan cara li min bibe mêvan, carekê ji wan cara tu li min bibe mêvan. Maçekê bidime ey can bi qurban, maçekê bidime ey can bi qurban. Ka maçekê bideme carekê ez bi qurban, ka maçekê bideme carekê ez bi qurban, ka maçekê carekê ez bi qurban. Ez bi qurban, ez bi qurban. Belê deng xweş spas ji bo hestên şêrîn. Ew stran bû 24 salê vê stranê. Belê mamoste ev jî awaz û gotin ê te ne? Awaz ê min in, gotin na. Gotin ê mamoste Cafer in, silavê me ji bo wî ji Hesekê. Belê silav û rêzê me jî jê re. Bavê Yasir silav û rêz ji bo wî. Ev gotinê wî ne, awaz ê min in. Kasêt kamil ji xwe min awaz çêkiribûn û gotinê wî bûn. Belê mamoste Nûrî ji xwe te qala gelek stranê xwe kir, yanî bi giştî em bêjin çend kasêtê te hebûn? Ê kevn. E. Ê kevn destpêkê heta roja îro mesela Nûrî çend kasêt çêkirin? 14 kasêt. 14 kasêt. Ev te ji bi xwe çêkirine? Ji awazê te û ji. Gotin hinek ê min in, hinek ê helbestvanan in. Nikarim mafê kesî ji bixwim. Belê. Ji xwe çar pênc kasêt gotin ê mamoste Ehmed in. Belê. Ehmed Fewzî. Mamoste Nûrî ji xwe klîpê taybet bi te şexsî teyhana çênebûne? Na. Bi komê re, bi koma Zinar Zîlan re. Belê, ji xwe em tev de bûn. Em tev de bûn wê demê. Rast e ew jî hebûn ê tu jî di nav de em giş bi hev re bûn. Belê mamoste Nûrî ji xwe demê me jî 10 deqê me, 8 deqê me dibêjin hevalê me ser kontrolê dibê mayî. Em ê yanî hebek sohbet bikin. Di dema vê de wê tu çû başûr, te çi li başûr dî? Te çi guhdar kir? Wala min hunermend gelek dîtin. Ji xwe gelek ragihandinê wan jî me dî hevdîtin ter çêkirin radyo, televîzyon. Çawa? Hezkirina wan ji Nûrî re dîtina Nûrî çawa bû li wan ciwanan? Silav û rêz, silav û rêz ji bo kesê li me guhdarî dike û ji bo wan bi rastî cihê rêzê bûn, cihê îhtîram û teqdîrê bûn. Ji xwe gelek Kurdê me yê Rojava ê li wê derê pîbarî me sekinîn. Silav û rêz ji bo wan, ez navê ti kesî jî nabêjim ji bo ne bi hesasî, bes gelek camêra malê xwe ji me re vekirin û pî barê mû zarokê min jî rabûn û ez gihandim armanca xwe jî û min gerandin û ked jî ji bo min dan û bi rastî aciz jî bûn wexta ez hatim, digot nere bes. Mamoste ji xwe ragihandina wan televîzyon jî gelek hevdîtin ter çêkirin, radya jî çêkir bi te re. Hunermendê wan çawa te pêşwazî kir? Te kes ji wan dît hunermendê? Çawa? Gelek gelek ji wan dîtin belê. Belê ji hunera hunera Nûrî çawa didîtin? Xwedê ji hunera min hez kirin jî û stranê min birin jî an ez bawer im di 2021 de belkî sê stranê min li wê derê jî bên gotin. Min dane hunermendê wan ê wê derê ê Badîna. Silav û rêz ji bo wî Arif Çopan min stranek dayiye niha wê ez bawer im piştî demek nêzîk wê bêje. Ji xwe hunermendê wan ê wê derê min gelek dîtin min Romî dîtin, min Evdela Herkî dîtin, min gelek dîtin. Belê Nûrî te muzîka wan mesela Rojava û a Başûr tu cudayî hebû? Belê gelek bû. Li wê derê te Şêxanî distira te berhet Şêxanî digot. Sir'et piçkî kêm bû, li te guhdarî dikirin. Em ji xwe dawetê me li wê derê em baş şixulîn. Em çûn çend şahiyê wan î xweş li wê derê. Loma dawet baş bû. Ê xelkê Başûr bûn yê xelkê Rojava bûn? Ê xelkê Rojava bûn bes ema adat û teqalîdê wan hemû hatine guhertin bi rastî. Belê. Ê Efrîniya bûn, Efrîniyê Efrîniyê me yê wê derê ê li Başûr jiyan dikin. Eyn adat û teqalîdê Efrînê bi xwe êm ez çûm sê çar dawetê wan ji xwe wek hunermend ez tenê hatibûm dawetkirin li wê derê me sê çar hefleyê wan jî lêxistin. Hezkirinek bi dilê te hunerek pûlo li te guhdarî dikirin. Yanî tu disekinî te mesela saetkê tu şixulî disekinî kes çik nedat nedigot zû bik yan lêx. Yanî wilo li te guhdarî dikirin, te mewalek digot, înşallah te nîv saetê mewal bigota li te guhdarî dikirin, hezkirî bûn yanî. Belê mamoste, ji xwe em hêdî hêdî ber bi dawiya bernama xwe çûn, em gotinê tê dawî hema bi kurtî bi. Ez ê ji xatir bixwazim, ji xwe mê bi strana dawî bi ter bi dawî bikin. Gotinê tê dawî em ji te gotere bikin. Walla gotinê min ê dawî silav rêz ji bo çi kesê ku li me guhdarî û temaşe kirin û wexta xwe veqetandin. Gelek spas ji bo wan. Ez silavê xwe dişînim ji bo çi kesê ku li me guhdarî û temaşe kirin, silav rê ji bo wan, silav ji bo malbata min, ji bo dayika min, ji bo hevjîna min, ji bo xwehê min, ji bo biranê min, ji bo hemû dost û hevalê min û bi taybet carek din jî Cejna Êzîdxanê li xananê me Ewropa pîroz dikim. Înşallah cejnê azadiyê di ser wan re derbas bin û cejnê kêf û xweşiyê bi taybet mamoste Hesen Bavê Ciwan Hunermend ew jî li Ewropa jiyan dike. Mamoste Ferhad silavê me ji bo wî, ew jî xalanê me ne, silav ji bo wan û ji bo çi kesê li me guhdarî û temaşe kir. Hêvîdar im ji Xwedayê dilovan ku bi dilê wan be û bi dilê we be. Gelek spas. Belê em jî gelek spas dikin ji bo hatina te îro ku tu bû mêvanê bernama Huner. Te saetek xwe da bi hestê xwe, bi tembûra xwe, bi ûda xwe. Em gelekî spas dikin. Em bêjin ser çavê me hat, em ji te razî ne, Xwedê ji te razî be. Û em kêfxweş bûn te îro saetek ji hestê şêrîn û bi êş û geş te da guhdarê me jî li te guhdarî kirin. Em gelekî memnûn in. Înşallah temenekî dirêj serkeftin em ê ji te re dixwazin ji xebatê te re ji muzîka te re. Belê em ê ji li vir xatirê xwe bixwazin. Belê guhdarê me nî hêja em vê de digaştin dawiya bernama xwe îro. Hûn dikarin sibê jî saet şeşa de roja şemê Bernama me dubare dibe. Hûn karin me guhdar bikin li ser malpera me, li ser YouTubeê, li ser hûn karin dîsa jî li me guhdarî bikin bi rastî. Li vir jî em gaştin dawiya xeleka xwe îro bi mamoste Nûrî Elî re. Guhdarê me hêja bi xatirê we heta bernama gide heya hefteyek di hunermendekî din em ê dîsa bi we re bin. Dengê me we bê guhê we naho hûn û mamoste Nûrî Elî bi hev re. Kerem. Xwezî min te nas nekiriba û tu neketa dilê min. Xwezî min te nas nekiriba û tu neketa. Hesreta dilê min. Berem dil tije ji bûn te jî da ser derdê min. Ax berem dil tije kul bûn te jî da ser derdê min. Ax te jî da ser derdê.